Kurdistan nav gelek cî warên me hene têkildarî kevirê ne kevira Qelsin Kirsin yek ji wan jî bajarê Amedê ye ez dixwazim ki di derbarê bajarê Amedê da tiştana bêjim herçendî di çavkaniyên nivîskiyên dîrokî da tiştekî wîsan berbiçav zelav zêde tune be jî hin naxwekî hene divê meriv balê bikişîne ser mesela dema mijar dibe navê Diyarbekir her wekî yani ev der Diyarê Bekir e yani tiştekî wisa tê aqilê meriv lê esasê xwe da ne Diyarê Bekir e ne Diyarê Eşîra Bekiran e yani van tiştana ji ber ku nav civakê de hene ki ez dixwazim em mijarê zelal jî bikin em girêdayê tabî navê Diyarbekir em navê dijî dikare esas bikirin yekem car kevira bingehîn a Sûrê Amedê hûriyan lêxistiye eca gava hûrî têne bence keleha Amedê Sûrê Amedê hewl dide çê bikin kevira ewil lê dixin pişt re ji ber ku hûrî hunera wana di şikeftan da şikeftan çêkir kolandina zinaran wetaq bi wetaq oda bi oda çêdikin ji ber ku hunera wan ew e vî tiştî kêrî wan nayê yani dibêjin ev wîsan karê me ne dihêlin diçin li aliyê licê hênî aliyê kevra ewil Amedê yani em mijara me ji ber ku Amedê piştî wî evê nakim piştî wî derece ber hûriyan yani li ciyê dijî yani bijîbûne li wan derana jî em bermahiyên wan hene eca ji vir diçin aliyê licê hênê li wan derana bijî dibin ki di serdema em bêjin wan da li wan derana mesela hûr ku bi navê wateya zimanê hûriyan tê wateya qilê hûrî yên ku qilan çêkirin yên ku kevran kolandine ki gundekî bi navê hûr jî xwe li herêma licê niha li ser hênê ye eca piştî wî Amed bi bedediyan tê din ra em bêjin ev dibe ew kevir lê zêdekirina Sûran Sûr gelek medeniyet tên derbas bilibir ev jî teşeyekî bi navê Amed digire yani bajarê ku nav Sûran hatiye çêkirin li gora medeniyetan nav Amîda Amedî Amed bi nav kirine lê kok tim med biye yani hin kesana ji medan re gotin mîr hinekan gotin mid yani li gor lîteratûra zimanê Kurdî Kurmancî da jî med yani tê pênase kirin lewra jî Amed ev nav jî ji ber ku hetanî bikeve rojevê di serê insana da şmendiya insana da cî bigire gelek berdêl jî hatin dayîn hate qebûl kirin yani Amed eca em bên ser mijara Diyarbekir me besa kevirê kir Sûrê Amedê bi keviran hatiye çêkirin kevirên bazaltiyên Qerejdavê yên ji xwe kivş e tabii ji sermê û germê tev ra jî kêrî sermê germê tev tê yani em bêjin di germahiyê de hênike di sermayê da jî germ dikire taybetmendiyê xwe yê wisa ye lê di nav Sûra Amedê da hin kevirên ji bo nexişkirinê guncan hene mesela kevira ner kevira kirs kevira kir esasê xwe da ew kevir ji bo nexişkirinê guncan ew kevir kevira kir kevira qelse yani şekil tê dayîn eca herêma derê Amedê bajarê ku me behs kir nava Sûrê derê Amedê jêra gotine yani ew herêma ku kevir lêne giştî ji xwe herêm keviriye yani kevir e hetanî Qerejdavê em bêjin bi tevahî hawurdora Amedê kevir e ev jî navê xwe ji kevirê digire dî ev herêma derê Sûrê yani mesela der peyva der ki diyar teşeyekî diyariye girtiye diyar û der cî war her wiha vana hemû hemwatan herêm ne wisa mesela em bêjin diyarê Bogî diyarên Sekuyê çi ye ew ê
herême wê bilgê pêna serkî. Ev derjî jêra gotinin derbikir. Çima derbikir? Taşlık bölge, mana taşlık bölgesiye de bi gora Türkiye ev demira biye bekir ve bikire biye bekir. Bu fikir tipeki yani tebeci diyare bikirci meze diyare bikirci taşlık bölge anlamıyedaya vatedaya u tebeci der bikirci de heman vatedaya. Jibu tipeki ev tipa ev diyare yani bana bu fikir tipeki çıkasa vate vandat ki. Ece em ben ser nave dersim ki dersim ciddi sahi evci herema ku em bejin hereme ki zivi hereme ki em bejin bronz ra dibejit çi du kurdi da bu bronz ciddi bejin tişteki heye tebe biram lurji mesela em disa çit ki em dibejit dersim yani esas kadar evci dersime yani tane dersimi gala penasta nave dersim etkin rast ve jüvekidin em hemu yani jbuk dersim henki sıvıktır te em usan hizmetika neyinit kin jbo zamanı xwe dersim şaşe yani dersim ne nave xwe dere girtiye jbulge hereme girtiye dere girtiye der hemen demede der deriye jî der yani derji kilise veki le der hereme dersim nave hereme ne nave bajarek jberwi der dere digri yani hereme eca veki megot le Kurdistan el velat me gelek nav megot henep tekildari kevrine eca ev navên ku veki kir kevra kirin insanan bicuk xistine wan navana jera ji kirêra gotine ker Kirêra tabii ji kirêra gotine ker weke minak em bêjin navê kirboranê bi Tirkî ku jera bijî dar geçî navçeyekî Mêrdînê ku Mêrdîn jî navê xwe ji Marînê digire mijar gama meriv diaxive tijbestke vedibe kirboran kirine kerboran kircewsê kirinin kercews yani insanın privî tişî televûz kirine êdî qalibekî serê civakê de ji girtiye gama mer rastiyê jêra ecêb tê mesela medyat biye midyat yani eger imparatoriya medan navê wan mide yan mîde yani em wê çaxê em nebêjin Amed jî em ji wan re bêjin mid nebêjin medî em bêjin midî yani li vir gava te peyvên têkildarî hevbînî ba hev heng rastî ji derdiye ji ber wî jî medyat biye midyat kirboran biye kerboran kircews biye kercews em bêjin kirkûk biye kerkûk tim em ji bi kerê ve evet kin kirmanşah biye kermanşah yani kirmanşah dibêje kevra bingehîn yani kevra şah yani esas asıl şah kirmanşah zaxım yani hemu buatan mesela kircews kevra ev kevra ku hala cews ew heriya demsê dibêjin ya cewsak cews ki herêma Amedê li hênê jî gundekî navê cewzê heye ew ji navê xwe ji wê axir dikin çi karwan dema derbas dibin wê kevirê di helê havinigê wan dibe toz û hûr dibe kirêce ki navê kirêcê jî têkildarê kirêce kiraz kiremît ji te re gebêjim kirmorî kirko yani vana hemû têkildarî navê kirêne şekir mesela çima şekir qelse ne wisa çima kiremît qelse sert nîne yani ji bo wî vana hemû têkildarê kirêne yani em çi bêjin ew ê yek kêm bimîne lê aliyê ziman etimolojiya koka peyvan da dibe meriv li ser hinkî hûrgulî bibe li ser bixebite ki encam jê derkeve meriv ji asimilasyona ji ew pişaftina ve jî xizmet neke gotin ev eger tiştekî wî lê zêde bikin hebe saate
Serçava. Serçava dayı kamın. Hemen aposta. Eğer حوجه بك از ویاج بجم از eve بدم و مافیا قطنه مثلا مردین قبا ام ناو مردین تلفظ کن بجم مردین نه Merdin bejim. Yani bu Merdin bejim. herkes de bejim merdin ez bejim am çi merdine Şaş eger. dema am bejim merdin de nاو merdin de ve peyve da du peyve hene du peyve atını ba hatta şegirtiye mer u din neyse yani تدما قبضي عاقل تدبجي belki ev mereki din lur hediye jur belki navi qabit ken neyse ev bide mera bir navi hatiye evek guheriye bir merdin telaffuz Türkanji kriye mardin eja navi ku Türk bikartine ku em bikartine rastire ne tam rastı tipeki teda zede है tipa de tabi le merdine wargeha heri keve gunde marine marin jiye ki kadime gundeki kevnara ji heri kevne nave mardine jnave marine hatiye gir yani we nave marine ya jwe referans marine ev nave we dere marine me marina xwe kiriye merdin me derbikira xwe kiriye Diyarbakır ya Bekir kiye Bekir ji ku hat Bekir kî bûn ma çavkaniyekî wisa derbarê Bekir da qetê însanekî nenivsandana tê negota vî Bekirî kiye Bekir hat vî diyarî xanî çêkir yani kî bû vî Bekirî kî bû yek nizan be Lezan muhakkak li cîkî çavkaniyekî dest ê hebana ham bijî eşîra Bekiran hat vî bajarî çêkir na wê gavê têbgota Bekiran Ahmed ew çi bû çi holê vana me çêkir yani ya kardeşim li welatê me navê cîkê me navê cî warîkê me bi deh navan tê pê nasek lew xêr e ya Mîrato ev El-Azîz ya Xarpêt e ya Elazığ e ya Mezra ye diye çi ye navê li vir çi ye em navê li vir kîmlika xwe de çi binivîsînin em bi xwedî statû em nasnameyekî nasnama me derkeve yekî ku ji bajarê Xarpêtê ve em ser nasnamayê keyfa çawa bixwaze em guza binivîsînin tu de jî Diyarbekir ez bila Amid Diyarbekir ev de jî Amed êka ya navê gere yek be navê wî newsa resmî gere yek naço ji İstanbul'a navcı Konstantinos newsa İstanbul'a yani o navekî lê ew kiriye ya ême jî navekî ve tercih dibe navê ev jî esas girtina vî ez gora me seyda ez vîya bêjim yekem navê wê derê çi biye divê ew esas bêkir yani yekem car çawan li wê bicîbin Sûra Amedê hatiye çî tu karî ji vî bajarê bicî Sûr tenê tu bêjî Sûr tu bêjî zî insan te kabul kir tu te bêjî vî navî car ew Sûr li hatiye çêkir newsa ji wê digirê navê xwe te kabul bikî lê tu gava bibijî Diyarbekir û Diyarbakir ê canê Bakir jî paxir e tu gava tu behsa bronz kir ya bronz gelo paxir bûn paxir na paxir xirêf er hal ji ber dimîne Bakir bronz tişkê dibûn ya Bronzun mefrex gotin mefrex evet ez bawer dikim tişkê dinê element ne bronz hala dîsa mezekil bronzê bu em dîsa mefrex tunç wadan ameje ne acaba tunç neyse me wê ev ê nekir yani em dixwazim vîya bêjim navê bajarê me divê yek divê em hemû yek awayî bêjî ew jî nekî ez dibêjim Amed tu jî Diyarbekir ji bo ez jîm Amed tu navcî Amed di wê çarçovê de em gera lê mêze nekin em rastî çi bêjî li vir ewlê çi bî Amed vê qediye çû Amed e li vir
الوی خارپیته اول ام بجی کله ها خارپیته هاتیه چه کرد نوسم بله كله بريا أواهين دمج أو قصين أم بيجن لجيكو زازال يدجين جيواري وان بشناوي بزمان زاروي زازاكي چيه في بوسا أم بينا سبك أم نيج دري درك را نبجي نولا دريج يعني أم نيج هيقاي دري را أم نبجن مرعاقون يعني تشي أو برداي نابه امج پیرونه را نبج پیران پیرونه نه پیرونه پیر پیرو پیرون نوسم يعني او كردي دا بيروتنا بيروت شوي بيره من تشكدنا بيروت تشكدنا يا اوجي اشتغل بيش قال بيره من هو او ايديت ايتاي قال بيرو بوج واكي يعني تنسيبيت تذكر بير علي بير حسين بير جمشيد بير حيدر عمان تشتي مجبوي سيديجي كريه سي بيه سيد هو خيره كي بيه كيا طبعا همي ادبيات همون تلفظ دا شما وصل يعني هيسان بيه يا ما هيسان كريه تلفظ طبي مثلا تبيجي كي علي evet بقدر تجي علي كي بس علي كي او قشلي سبتين كي عليه كي تشيش قرالا رقوتني كي بكردي كي حسرف ود او كردي دا تنا كي حسرف تنا او كردي دا حتى مرشان التويل ايش بدل وصل بداش هستون ایرو مچکری آقا پاشا قرال اگر بزنه بکرد پادشاه سر جنگیز مرا